Şanda Îmraliyê ya Partiya Wekhevî û Demokrasiya Gelan, dem Partiyê jî ragihandiye ku Rêberê pkk Abdullah Ocalan ji alozî û şerê li Sûriyê nîgeran e û ew van pêşhatan wekî hewla têkdana pêvajoya çareseriyê dibîne. Ocalan her wisa têkez kiriye ku ew amade ye ji bo dûrxistina pirsgirêkê ji zemînê rûberûbûnan amade ye berpirsyariyê werbigire û bang li hemû aktoran jî kir ku di vî warî de roleke erênî bilîzin. Şanda dem Partiyê ya Îmraliyê ku ji Pervîn Buldan, Mîthat Sancar û Ozgur Faîk Erol duh serdana girtîgeha Îmraliyê kirin, li gel Rêberê pkk Abdullah Ocalan civiyan. Şandê îro derbarê hevdîtinê de daxuyaniyek belav kiriye û dibêje ku wan hevdîtineke nêzîkî du demjimêr û nîvan li gel Ocalan pêk anîne. Şanda Îmraliyê eşkere kir ku Ocalan di hevdîtinê de diyar kiriye ku ew hê jî pêbendî pêvajoya aşîtiyê û civaka demokratîk e û her wisa perspektîfa 27 ê Sibatê ye û daxwaz kiriye ku ji bo pêşvebirina vê pêvajoyê gavên pêwîst bên avîtin. Li gorî daxuyaniyê mijara sereke ya hevdîtinê pêşhatên dawiyê yên li Sûriyê bûne. Şanda dem Partiyê diyar kiriye Ocalan ji ber zêdebûna şer û aloziyên li Sûriyê gelek nîgeran e û got, Birêz Ocalan ev rewş weke hewlekê ji bo têkdana pêvajoya aşîtiyê û civaka demokratîk pênase kiriye. Têkez kir ku hemû pirsgirêkên li Sûriyê tenê bi riya diyalog, danistandin û aqilê hevbeş dikarin bêne çareserkirin û divê bi vî rengî bêne çareserkirin. Di daxuyaniyê de hatiye diyarkirin ku Ocalan ji bo rawestandina şer û aloziyan amadebûna xwe nîşan daye û wiha gotiye, Ji bo ku ev pirsgirêk bi axaftinê ji zemînê rûberûbûn û şer derkeve, ez amade me berpirsyariya ku dikeve ser milê xwe werbigirim. Ocalan her wisa bang li hemû alî û aktoran jî kiriye ku roleke erênî bilîzin û bi berpirsyarî tevbigerin.